Esselamu Aleykum Rahmetullahi ve Berekatuh. Xwişk û birayên eziz û bihagiran. Eger ev ê het tu bî, ne kesek dî bi tu. Xwedîkê tu çê hizirê dêkî? Bû te bi çendê tîne te? Tu çi hesab dikî? Yanî bes hizira xwe bike û texeyîla xwe bike deyne ber çavê xwe, çavê xwe wisa bigire û hizira xwe bike bije ev e heke ez im ez çi bikim yanî çi bikim çi bikim. Bûm çendê tîne te? Dinya hemî ber bite çend? Allah subhanahu teala bi ezameta xwe, bi meznahiya xwe, kibriya xwe ev ê ku 99 nav heye, ev ê çi wek wî nîne. Ku me hemiya dibîn tu haş me hemiya heye. Ev ê ku xaliqê erd û esman e. Ev ê ku vîrusa biçîka em çava nabînin milyon cara mezin dikin heta belkî di sê milyon cara belkî mezin ke heta bibînin. Gel va stêr û esmanê mezin ku ev vîrusa ku ser cismê me bit em nabînin taban û ku em li ber va çiya kes me nabînit em milyona beşer biçine ser çiya kes nabînit ev çiya te çend mezin e noxtê min ji erdê derkev kes nabînit û ev erda he çend biçîk e eger mirov biçit wê ve ber û esmana mirovê erdê jî hêdî nabînitin û va stêra û va ecayîba ku bêjin milyara seda milyara sala tu biçî Tu nagihî esmana ku ev esmaneha heft tebeqe û her heft tebeqê tenê li ber kursiyê Rebbil Alemînî wek heft berga tu bavjî sehraekê û kursî li ber erşê Rebbil Alemînî nefsê tişt. Ve ya Rebî tu çend mezin î. El vêrî hizra xwe bike. Ev Allah subhanehu teala bi ezamet û xwe celaleta xwe gazî bikitin. Ya Cibrîl ka were. Ya Cibrîl ez heş filan kesî dikim. Ez heş filan kes heştay dikim tu ev ku ez behsa xwe bikim ez behsa hewa bikim her kesekê me dibîne. Xwe tala bişt ez heştay dikim. Billahî ev hecê kirine dinya û hindê dinya de nayên te. Billahî ev hecê kirine cezayê wê çend e yani tu çi hizrê dikî û tu çi tu çi dizanî yani tesewurat mirov xwe deyne te. Û ne bes ev e tenê ya Cibrîl fe ehibhu tu jî hecî bike. Û Cibrîl jî hecî bikitin aleyhisselam. Û Cibrîl gazî bikitin ehlê esmana. Ku Rebbil Alemîn hec filan kesê dikitin. Ez jî hecê dikim, hûn jî hecê dikin. Ku hemî meleketê erd û esmana, ku meleketê esmana ev ku Pêxemberê Xwedê dibêjte aleyhissalatu selam bostek nîne. Êk yan şpiya ye, an rukû ye, an sicûdê ye. Hemî bêjin em hecê dikin. Û ser hindê re jî bo dua bikin û Xwedê Teala razibînê bêxte di dilê razbînayî bêxte dilê mumina de ku mumin jî hecê bikin. Wallahi elazîm ez çi bêjim. Rabbil Alemin me hemî efû aza kitin. Wallahi em gelem qesir beramber Rabbê xwe. Selamu aleykum rahmetullahi ve berekatuhu.